Hucra reş û tarî min dîl min vala ye. Ketim hucra reş û tarî min dîl min vala ye. Heyfa çavên reş û belek lê çi bi halê wefa ye. Piştê çavên reş û belek çi bikim ji malê dünyayê. Piştê çavên reş û belek çi bikim ji malê dünyayê. Her tim li min bela ye. Xweda maqê kesek tune ji xeynê min vê dünyayê. Çi dünyakî direwîne çima dawî lê nayê. Çi dünyakî bêwefa ye çima dawî lê nayê. Dikim qêrîn dibêm bira kes hawara min nayê. Dikim gazî dibêm bira kes hawara min nayê. Ew ê ketî kes nê tune tu kesî dest nedayê. Tenê mame li vê dunê min ne dost û bira ye. Tenê mame li vê dunê min ne dost û bira ye. Dema we xweş be guhdarvanên Radyo Dengê Gel bernama Aheng hûn tev bi xêr hatin ser sera ser çavar hatin. Îro bernameyekî nû em dîsa ji bi we re ne. Li ser navê Mazlûm Rewşen li ser gîtar û tomarê û li ser perküsyonê Murat Bakrak em we silav dikin. Ez ji Memo Gül min wî bîr kir. Ez ji Memo Gül we silav dikin. Hêvîdar in demekî xweş em ê bi hev re derbas bikin. Îro mêvanekî me yê qedirbilind bi me re ye. Taybetmendiya ev mêvanê me em tim li ser sahnê bi hev re ne. Îro bawer dikim bernama me wê xweş çêbibe. Hêvîdar im em ser sohbetekî germ bi mêvanê xwe re bikin. Mêvanê me Hozan Kawa. Tu bi xêr hatî Hozan Kawa. Gelek gelek spas. Pir resmî bûne Hozan Kawa. Belekî erê. Kawa can tu bi xêr hatî. Gelek spas şopînerên we şopînerên radyoya gelê me, radyoya ku ji her hêlî va tê şopandin bernama Aheng bi dilgermî pîroz dikim. Gelek spas. Rastî jî niha radyo dema ku di vê demê de yanî di vê merhelê de mirov binirxîne. Rastî jî ragihandina civakê a tevahiya gel ji hemî beşên çapemeniyê ê din tir. Radyo heta tu bêjî muhîm e, girîng e ji ber ku her însan li seranserê cîhanê em bêjin civaka me weke Kurd radyoyê gudar dikin. Ciyê ku nikaribin televîzyon gudar kin radyo gudar dikin. Pêwîstiya radyoyê dertê pêşberê mirovan. Ez bi xwe ser navê xwe wisa bi kurtasî bêjim. Min we jî dişopandin lê qismet îro bû. Bi saleyan bi hev re dertên ser dikê em bi hev re stranên kurdî dibêjin. Em rê hevalên hev in bi taybet di asta çand û hunerê de Me bi hev re gelek tişt parve kirine Memo can. Te got Memo Gul, ez jî nabêm Memo Gul, ez dibêm Memo Gul, Gul. Gul e. Gula, gula muzîka kurdî. Ev bername li serî de li te, li Mazlûm Rewşen, Mûrad Bakrak pîroz be. Gelek spas. We tiştekî pir pîroz pêk anî. Dema te ji min re got, min got her serkeftî be. Lê ji sedemê hin tişta nebû qismet ku em zû werin. Demek xismet îro bûye. Dibêjin nesîb îro bûye. Îro bûye. Ez ê hewl bidim xizmeta şopînerên radyo me de bim. Ez ê hewl bidim ku heta li gorê hestê hestê hêvî û daxwazên gelê me ez ê ji ji kela dilê xwe ji kûrahiya dilê xwe strana pêşkeş kim. Pîroz be. Wisa destpêkê de hemî şopînerên radyoya me bi dilgermî pîroz dikim. Li ser axa azad, axa welatê me cihê azad Tedî hin beşên welatê me azad bûye, rizgar bûye. Belê. Taybet wê, kesên heps û zindanan de bi salayê bi lehengî ber xwe didin. Ji bo azadiyê, ji bo serxwebûnê, ji bo mafê mirovan, ji bo demokrasiyê, ji bo aşîtiya gelan ê ku bi lehengî ber xwe didin, ev taybet stran destpêkê, Hucra Tarî, wisa ji dilê min hat, bi taybet kesên di hucra de ne û me gudar dikin. Ez kesên li ber xwe didin. Ê ku bi qehremanî min got ya bi lehengî ber xwe didin. Bira ev stran ji bo wan here. Destpêkê em dikarin wisa ê tabî di herikîna bernameyê de me ba. Spas Kawajan. Wellahî te behsa radyo kir, guhdarvanên radyoyê taybet in. Çiqas îmkanê wan ê teknîkî, înternet ew jî hebe radyo, kesên radyo guhdar dikin di kîjan astê de bin radyo guhdar dikin. Ew jî taybetmendiyekî pir însana ye. Îja me îro ti plan çênekiriye. Wek hevalê Şemdîn em silavê xwe bijînin heval Ozan Şemdîn re jî dema hat. Kacan dema hat di rûpel hazir kiriye. Erê. Pirsê xwe her tiştê xwe em got wala wir bername tu çêke bi xwe. Stranê xwe kîjan deng kîjan note de lê dixê. Şemdîn e birê min. Îja îro hewcebûnek wisa tune em ê împrovîzasyon wisa serbest em ê sohbetê xwe bikin. Erê. Ê tamam em stran îro pir strana bêjin stranê te ser sedî heye ne stranê te. Wellahî hema tu bê tedî ji xînê singla ê ku wisa Tevî singla. Tevî singla we tu bêje de sed ser sedî da stranê me. Maşallah. Murad ana digoye ha abê digo em nikarin hilbijêrin. Digo ew xwe stranên naskirî hezkirî hene. Bo min şanazî ye. Ama eva jî ne kedam tenê Memo can te dî derhinêr tu yî gelek albûmê min te dilê xwe danî holê. Her wiha Murad Mazlûm yanî rastî hemî albûmên me de hema tu bêjî ew we hene. Belê. Îmzayê we heye bo min. Ji ber wê jî em îro pir rehet in. Erê. Kîjan stran were bîra me em ê dîrek em karin. Derhinêr tu yî te çi xwestî em ê bêjin. Kerem ke. Ê tamam em çax mordem. Erê. Mordem okey. Stran pir taybet e. Gotin û muzîk dikarî behsa wan jî bikî. Gotin û muzîk gotin û muzîkê mordem naveroka stranê gotin û muzîk te dî çar lehengên gelê me mordem Hawar Sertaç û Cevahîr. Çar lawên dê û bavekî ne. Hey hewar. Yanî rastî jî dema mirov anha di vê stranê de giriyên mirovan têne. Kesên dil dane vê dozê ê me gudar jî kin heyf û mixabin xweziya ew her çar jî sax bana çar birayê hev Mordem, Hawar, Sertac, Cewahîr ji ber trajedî îja tabî bêguman Doz e. Lê me hinek rîtmîk çêkir, em lêborînê dixwazin, me got em bira negirîn, bira tedî dema diçin lehengî dikin, bi kêfxweşî lehengî dikin. Me jî di xeyalê vê kêfxweşiyê de li ser bingehekî amûrên me bi kar anîn. Belê. Bingeha stran hinekî wisa kêf û şahî ye. Wekî deyîşe jî. Wekî deyîşe jî. Tevlî hev e belê. Em bi destûra we em bixwin. Tamam. Ji bo dayikên şehîda. Belê. Navê we ji gul û sosinan, hûn geş kun ji baxê gulan. Şax berdan axa Kurdistan, şehîd hebûna me Kurdan. Navê we ji gul û sosinan, hûn geş kun ji baxê gulan. Şax berdan axa Kurdistan, şehîd hebûna me Kurdan. Şehîd hebûna me Kurdan mordem. Şax berdan axa Kurdistan mordem. Şehîd tovê jiyana me, heval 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 mordem. Navê wer ser zimanê me, bira bira birayê mordem. Şehîd baweriya gelê me, heval heval hevalê mordem. Ewin hevalê roja me, bira bira birayê mordem. Çaçirûskêj pêta agir, hawar ser tac û cewahîr. Tevda civiyan dora rojê, mordem hawar û cewahîr. Çarçirûskêj pêta agir, hawar ser tac û cewahîr. Tevda civiyan dora rojê, mordem hawar û cewahîr. Tevda civiyan dora rojê mordem, hawar ser tac û cewahîr mordem. Şehîd tovê jiyana me, heval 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 mordem. Navê wer ser zimanê me, bira bira birayê mordem. Şehîd baweriya gelê me, heval heval hevalê mordem. Ewin hevalê roja me, bira bira birayê mordem. Rengê kesk û sor û zerin dihejin li welatê me. Kes kes sorin li asîman, ewin tîrêjê roja me. Rengê kesk û sor û zerin dihejin li welatê me. Kes kes sorin li asîman, ewin tîrêjê roja me. Kes kes sorin li asîman mordem, ewin tîrêjê roja me mordem. Şehîd tovê jiyana me, heval heval hevalê mordem. Navê wer ser zimanê me, bira bira birayê mordem. Şehîd baweriya gelê me, heval heval hevalê mordem. Ewin hevalê roja me, bira bira birayê mordem. Saet xweş Kawacan. Saeta te jî xweş Memo can, te ji me re digot stran gelekî ne em di mal di mal bêjin, te jî xwe wenda kir te. Berê me da Strana yekê de te xwe hinda kir. Erê. Normal me gotibû em pir strana bêjin kêm kêm bêjin. Çawa ji dilê te tê wisa çêke. Na tişna be em îro em îro zêde çêkin. Maestro tu yî rica dikim. Û tembûr destê te daye û tu me gişta bi rê ve dibî min û Mazlûm û rica dikim. Em şopînerê te ne. Kawa can niha Mesela em pir klasîk gotina nebêjin. Tê tê karî Ozan Kawa çawa tarîf bike? Ozan Kawa kî ye? Kerem ke top destê Ya Ozan Kawa pirsekî pir cara hatiye kirin û mirov nikare ji nava vî nava bersiva vî pirsê bide ji navê derê Ozan Kawa barekî mezin e, navekî mezin e. Gelê me da ser milê me, vê şoreşê dan ser milê me. Memo bawer bike berê yanî anha te dî ew aqilê min ê berê destpêkê dema min navê Hozan Kawa ji min re layîq dîtin sala 1995 yekem car ez ji Avrupa ji welat hatim Avrupa Marsîlya di şevekî Newrozê de ez weke şanogerek derketim pêşberî gel te dî di girtîgehê de jî Me wek hem muzîk hem şano Belê. çêdikir. Û ez hatim wê derê çend wisa kurte leystikên di derbarê hedîsa Kawa û Dehaq da new weke Newroz. Tiyatroya Newrozê. Tiyatroya Newrozê ew wisa mabû di bin zanabûna min da bilinçaltı dibên ya. Ji em hatin Ewropa bayê felekê li me xist em neçar man ji welat hatin Ewropa. Yekem li wir ev hedîse dest pê kir. Newroza sala 1995 a hatina min sala sala ewilîn. Û li wir ez wekî hem govendvan govend dileyzdim hem jî şano pêşkeşê gel kir. Gotin dengê vî xortê me ew çaxa em xort bûn pêda pêda em kal dibin. Erê. Gotin dengê vî xortê komelê dihatin min gudar dikirin gelê me yê Serhedê Musa dengbêjî strana digot. Me gudar kirin ku dengê vîya xweş e. Bi zorî bi zorî min derxistin. Hevalên komîta amadekar nedixwestin ez deyim. Digot ev hevalekî siyasî ye, kesên siyasî ji Gere xebata siyasî. Gere xebata siyasî ya û ew hevalê me wê derê Serhedê Erzurum Mûş. Gotin temam bira xebata xwe bike. Ama dengbêjî strana dibê ye bi wî cîwantiya xwe zanî. Me wisa dest pê kir pêşkeşvanê şevê jî min wisa Pêşkeş dema pêşkeş kir stranek di sê stran bi min dan gotin. Got ana jî suprîzê şevê halbikî ez ne suprîz im. Suprîz kî bû nivsandibûn li ser tîketê qartê. Ew vekirî ye kî heve. Erê min wekî ya bû ew jî bû şans. Ewro suprîz nehatibû min wek suprîz derxistin. Mesela me hedîsa me wisa dest pê kir ama ana ez dikim nakim eva nêzê 30 sal e strana kurdî dibêm. Barekê giran e, nav giran e, nav. Xweziya navê min hema ne Kawa ba, bes ez dixwazim layiqê vê navê bim. Car carna te dî tiştê ha watedar in. Belkî kesên me gudar dike bira şaş fêm nekin ez wan lêborînê û ji we jî dixwazim. Rica dikim. Rastî jî her ev nav tê bîra min ez bêm şaştî neke. Însan bê şaştî bê kêmasî nabin. Bêguman. Bes ev nav min diparêze. Yanî mirov dema bikeve nava naveroka vê navê nikare ji navê derê. Te dî Kawayê Hemdem, ê Kawayê Hesinkar van nava giran in. Gelê me ji me re layiq dîtin, înşallah em ê jî layiq bin. Bi hunera xwe, bi hunera xwe, bi hunera xwe, bi sekna xwe, bi taybet bi kurdewariya xwe. Ê dedî hetanî îro me paqişî haniye îro şûnda jî em ê şaştîkî ji miletê xwe re nekin. Na na. Me soz daye gelê xwe. Ji îro pê ve êdî şaştî çênabin. Aynen. Ji aliyê me de çênabin. Sa kurtasî em vana bê Memo can. Gelek spas dikin. Em ê hên behsa cihê ku tu lê çêbûyî Klasîk e lê Erê erê lazim e. Guhdarvan e bira û nifşê nû bira guhdar bikin bira zanibin hunermendê wan ji ku hatine. Em ê behsa Palasê jî bikin. Tu zanî ez pir hez dikim ji Palasê. Erê erê rast e tu gelek hez dikî. Memo bis ez tiştek ji te bixwazim. Birêm bernama te de. Were em bi hev re çima wisa minekî vê ew ê bernamê ew naveroka renga reng bikin. Bi renga reng bikin. Em hinek car car em wisa te goya rehet relax. Belê. Em stran bi hev re bêjin. Tamam. Em kîjan stran bêjin? Wela te çi xwastiye em wî bê. Yani ne stranê min em dixwazin mesela Beyto abi. Rehmetiyê Tamam ser Beytocan. sera ser çava. Stranekî wê em Me hev her re da jî bêjin. ji wê gelek hez dikir. E, Heta em çû ser gora wî Stockholm bi hev re. Hezar rehmet li gora wî cangoriyê me. E, were rehma Xwedê lê be. Em îro wî bîr bînin. Em di her bernameyê de stranekê Mihemed Şêxo tesadüf yani ne em qanûnekî wisa çênekiriye an jî Aram Tîgran tesadüf her mêvanên ku tên ya stranên wî yan stranê wî dixwînin. Îro jî em mamoste Beytocan bi bîr bînin stranekê wî rinda min em bixwînin. Ser sera ser çava. Em sol çêkin. Çi bixwazî Na yani Em sol çêkin eger baştir e sol. Eger bikar bû tam. Agir ketiye dilimi Xewna keve çavimin Agir ketiye dilimi Xewna keve çavimin Çima dibimin dûr ketî Bêjeron ya çavê min Çima dijmin dûr ketî Bêjeron ya çavê min Rinda min, gewra min, çend sal el benda te me, wele çend sal el bêbiya te me. Rinda min, gewra min, çend sal el bêbiya te me, wele çend sal el benda te me. Ev çi axu naline Dil şevti berf bine Ev çi axu naline Dil şevti berf bine Tu bi xatirê Xwedekî nebêje ev ya dîne. Tu bi xatirê Xwedekî nebêje beyto dîne. Rinda min, gewra min, çend sal e hêviya te me, were çend sal el benda te me. Rinda min, gewra min, çend sal el hêviya te me, were çend sal el Hêviya te me. Hey beyto hezar rehmet li gora te be inşallah. E vallahi. Kawcan tê bîra te em Stockholmê got em herin gora Beytocan ziyaret bikin berf hatibû. Ja ka behsa wê rojê bike. Saet û nîv em li mezelê wî geriyan. Erê. Li Uppsala şev hebû êdê îja em çûn roja din me got bi Xwedê qiyamet jî rabe dibê em herin ziyareta rehmetiyê Beytocan. Hevalek me bi rê ve bir rastî jî pêşengî ji me re dikir. Hevalê Memet. Memedê me yê Nuseybînê bû ne? Nuseybînê. Ê em çûn berfe tofan e yanî bahoz e. Em çûn navnîşanek dan me wisa li ser GPS navîgasyon em çûn em digerin digerin goristanê nabînin. Ya em çawa bibînin em yanî rastî jî ew roj di bîra te de ne. Çawa? Di binê ara 15 û 20 derece mînus yanî binê sifirê de. Binê sifirê de bû em ji nik de ketin. Rastî jî sermakî pir dijwar bû. Me jî xist înat. Înada Kurdaye ya. Me got ew çi jî dibe. Ne nav dinivîsîne tenê numara heye. Tenê numara heye û numara jî kêlkê kêlkê mezela. Belê. Em dibên kêlik. Kêlkê mezela jî bin berfê de maye. Çawa bibînin û deja em yek yek çend berfê dikolin dikolin em numara dinêrin. Çend çend goristan li wir hebûn. Çend goristan ne yek tenê bû. Çend beş bûne. Te çend beş bû. Te dî ê xiristiyana cuda bûn, ê mislimana cuda bûn. Belê belê belê. Îja em çûn goristana mislimana digerin, ketî bin berfê de maye. Memo em çi bikin? Ez û tu hevalê Kemal Ceylan û Beser Şahîn bûn. Belê. Werhasil heya me dît çend saet derbas bû. Lê şikir me Beytocan dî. Me ji Xwedayê mezin rehmetê jê re xwend. Me duayê xwe Me duayê xwe jî kirin. Lêborînê xwe jî me xwest. Me lêborînê xwe jî jê xwest. Wele Beyto yaw çawa em bêjin çi kurdekî resen bû, çi kurdekî dilpak bû. Paqij. Paqij. Cî û bihişt e. Zanî ti carî kesên Beyto nas dike û nas nake bira bizanbin. Te dî her kes nas nake mirovan ji nêzik van nabîne. Em weke hunermendê hevalê wî dizanin. Beytocan zirarê wî ji însana re tune bû. Ji xînê karê xêrê dixwestim ji însana re. Yani em mijar belkî ne ew be. Na na rast e me stranê wî xwend em wî jî bi bîr bînin. Bi boneya strana Beyto. Belê belê belê. Rehma Xwedê lê be. Erê wele. Wellahî cihê wî bihişt be. Amîn. Kawca niha em kîjan stranê stranê tê were heye strana Em hêvî nebêjin. Hêvî em hêvî ji karin bêjin. Eca hêvî. Em hêvî bêjin. Ka hinekî behsa strana hêvî bike te çawa Strana hêvî stranê. Hêvî te dî hêvî albûma min a duyemîn navê albûmê albûma yekî Ava Evînê bû 2001 derket albûma me ya duyemîn Tava Hîvê. Stranek ji Tava Hîvê bû. Tu zanî ev melodiya viya dema me çêkir wî çaxê gor bihiştê Hüseyin Çiftçî sax bû. Belê. Ji bo muzîka Kurdî rastî hevalê te bû, rê hevalê te bû. Yekemîn te bi me da naskirin. Hüseyin got, Hüseyin digot em ku da diçûn digot ka we hêvî bê. Gelek ji vê stranê hez kir. Ya min got melodîkê ha heye em çûn ketin stûdyoya wî me tomar kir weke demo. 2004 albûma Taya Dila da hêvî me dest pê kir. Hêviya gelê me ji bo te dî ev stran dema em dibên em ji bo rêberê gelê xwe dibên. Wê Zîlan heye di nav de, Sema heye. Belê. Hêviya gel heye. Hinekî bi baweriyê van min da girêdan. Te dî em dibên xelatek ji Rebbê jor. Ew ji rêya serokatî de. Erê çawa? Ew ji rêya serokatî şehîd bûn. Ji ber wê yekê wisa ji dilê me hat. Te dî gelek stran me gotine. Heliyam, Hucra Tarî, Hey Hey, Hêvî. Gel ji nêzik va dişopîne. Ev stranekî jî ku gelê me jî rastî eciband. Û bi sala em dibêjin mesele ev e, bi destûra we em strana hêvî pêşkêşê gelê xwe kin. Şopîne. Em kerem kin. Serî bilind kir. Nîşana azadiyê me ji xwe re diye. Xelatek Rebbê jor ji me re hatiye. Baweriya me pê heye, me jê bihêvî ye. Xelatek Rebbê jor ji me re hatiye. Baweriya me pê heye, me jê bihêvî ye. Baweriya me pê heye, me jê bihêvî ye. Hêvî, hêvî, hêviya me bi te. Hêvî û baweriya mezin barin çavê te. Di rojî zîlan stêrkin civiyan dora te. Nûra welatê me, hêviya me bi te. Hêvî, hêviya me bi te. Zîlan û semayê civiyan dora te. Nûra welatê me, hêviya me bi te. Di peyvan serlêvan kaniya dilan, herikîna baxê reng dide gulan. Di peyvan serlêvan kaniya dilan, herikîna baxê reng dide gulan. Ji birînê me re tu yî hekîmê Loqman, ev strana min ji bo te ey şahê dilan. Ev strana min ji bo te ey şahê dilan. Ji birînê me re tu yî hekîmê Loqman, ev strana min ji bo te ey şahê dilan. Ev strana min ji bo te ey şahê dilan. Hêvî, hêvî, hêviya me bi te. Hêvî û baweriya mezin barin çavê te. Di rojî zîlan stêrkin civiyan dora te. Nûra welatê me, hêviya me bi te. Hêvî, hêviya me bi te. Zîlan û semayê civiyan dora te. Nûra welatê me, hêviya me bi te. Saet xweş Kawacan. Gelek spas Memo can. Saeta te xweş. Em niha werin ewkê Kajan te piştî Marsîlya jiyana te hunerê hunerkom wekî Akademiya Kurdî Koma Berxwedan dikaribî behsa wan bikî çawa tu ketî Koma Berxwedan? Dema li Marsîlya min behsa wê şevê kir mamoste Xelîl Xemgîn li wir bû. Ha eynî şevê de bû. Eynî şevê de bû. Belê. Êde ama ya star tedî ez behs tim behsa şopa heqîqetê dikim. Mirovên dema rastî jî a dilê xwe bê, a dilê xwe bê, ez tim baweriya min vê heye, dibê tiştê dilê mirova de niqitî be nava dilê mirova an jî dilê mirova de cî bibe bi ilmî weke felsefîk Divê mirov hestê dilê xwe guhdar ke. Belê. Hestê dilê min çi ye? Mesela em bêjin Memo can rastî belkî xerî xemgîn vê bernameyê temaşe neke jî, guhdar neke jî. Lê a dilê xwe dibê ez bêm. Tim min gotiye. Mirovên herî baş tiştên te dî nankor nebe, a dilê xwe bê. Xelî xemgîn di di muzîka kurdî de li ser nifşên me ê di salên me de bandorekî pir erênî çêkir. 100%. Yanî Xelîl Xemgîn dema me stranên sirûdên Xelîl Xemgîn, hestên Xelîl Xemgîn guhdarî dikin, dibê niya wekî ji xewa xefletê însan şiyar be. Di varqilî xwe, tu xwe nas dikî. Eger hestê kurdewarî kurdîtî bi te re hebe, rastî jî dibê ewek çirûskek lazim e, qivilcim. Çirûsk lazim e, Xelîl Xemgîn di wê ewarê de ji ser min bû çirûsk. Îja te Ser me gişa de ji me ser me gişta. Hin însan hen wisan Şivan Perwer, Xelîl Xemgîn, Aram Tîgran, Girabêt, gelek kes dengbêj, Şakiro, gelek ez ana bi nava bêm dawî lê nayê. Dem tune. Ez tim dibêjim, dibê em ji heqîqeta xwe dûr nekevin. Xelîl Xemgîn ja bû bû nesîb û qismet û nesîb. Ez hatim ji girtîgehê hepsa Mûşê derketim, piştî hefteyekê din min xwe avêt Marsîlya, Fransa. Me dest bi xebatê çand û huner kir. Şeva Newrozê de Xelîl Xemgîn hatibû. Min stran gotin ewî li wê derê me guhdar kir, ban min kir. Got xorto ka hela were. Tu kî, çî, ji ku hatî? Yaw ez jî ketibûm derdê ew ê zanî. Di wê demê de stranbêj pir kêm bûn. Pir kêm bûn. Erê er çawa? Bal dikişand. Bal dikişand. Min dengbêjî got, bala wî kişand. Xelî Xemgîn ban min kir got were. Ew roj me hevdû nas kir. Got got ev deng dengekî resen e ji bîr neke. Ev gotin qe ji bîra min naçe. Li ser xwe bisekine ji bîr jî neke û heta ji destê me were em ê alîkarî bidin te. Xelî Xemgîn wê demê li Parîsê dima. Pişta jî Xelî Xemgîn kontaktê me, pêwendiyê me li gel hev çêbûn, telefonê wî çaxê cêb telefon tune bûn, portable wekî cêb telefon hendî tune bûn. A malê da min hevaltî wisa dest pê kir. Xelî Xemgîn jî bû sedem ew bi xwe giban min kir ez tev koma berxwedan bûm. Ew ro bi vî gotinê ez dikarim dawî kim. Navê Kawa li min kirin. Min got mamoste tu dev ji alîkariya min berde ka tu were ez fot wêneyekî li gel te bikişînim bişînim ji welat re. Min li gel Xelî Xemgîn wêneyek şa hedîse wisa dest pê kir. Xelî Xemgîn rojek telefonên pişta hat Almanya sala 2000 li min gerî. Got tu dikarî werî got erê. Got me di nava hev û dû de minaqeşe kiriye. Me te layîq diye ji koma berxwedan re. Ez 5 sal li Fransa xebatê çand û huner min kir. Piştî ez hatim hevala dema got were tu weke endamekî fermî em te layîqê koma berxwedan dibînin. Xewnek bû, xeyalek bû. Ne. Rastî jî koma berxwedan te dizanî ji mem û mirov. Te dî te jî wen jî endamê koma berxwedan in. Koma berxwedan tiştekî din bû. Em stranê koma berxwedan me dest bi vê tekoşînê kir. Werhasil bû qismetê min ew bû sedem 20 sala jî me di nava koma berxwedan. 20 sal çêbû ne? Endamtiya koma berxwedan. Te dî ana sekiniye 20 sal bi fermî û bi hawakî. Tiştê baş demên xweş de tê de bû yanî çawa demên aktîf de e aktîf bû ew çax konser çêdibûn ew çax turne çêdibûn ne? Lê çawa? Te dî tu jî tevlê bûyî. Belê belê. Tu jî te jî hem te hem Koma Azadî, Koma Amedî, Çarnawayî dawî da jî. Koma Berxwedan tiştekî din e. Koma Berxwedan sîwan e. Sîwan e rast e rast. Sîwana vî karî ye yanî em çawa bêjin wekî hunerkom neçeme. Rastî wijdanî binirxînî wisa. Tabii na wisa yani ew yani em gişî kesên di vî enê de em endamê koma berxwedanê ew kêne çi dibêjin xwezayî ne. A rast. Tabii ew jî tiştekî bo me şeref. Rûmetekî çawa? Rûmetek mezin. Hocam peki em kijan stranên ha? Memo can te eger destur Wek hevalê Şemdîn me nivîs. Ev zanê em çi bêjin. Were em strana Aram rehmetî Aram jî bîn. Tamam. Maze me beyto bi bîr anî. Mamoste Aram jî. Te dî ez û te em çûn wextê çû rehmetê ber nexweş bû rakirin nexweşxaneyê hevala got Aram Tîgran li Atîna Yunanistan nexweş e. Min û te me bilêtê xwe yê teyarê girt em çûn me xwe negiyand mamoste. Mixabin em negihîştin. Em negihîştinê. Rehma Xwedê lê be strana Penaber da me me di Ew jî dabû te ne? Erê. Ew di albûmê de jî dengê wî jî heye. Dibêje ez vî stranê dibêjim hevalê Ozan Kawa. Ne? Rast. Rehma Xwedê lê be. Em bi hev re bixwin. Tamam. Karwanek wey dîsa hat bi rêket Bû wek koçeran felaket Xeml û xêza van karwana reş in Li dû hev timî dimeşin Penaber in penaber Wek koçeran der bi der Welat welat digerin Bûme wek teyrek bê per Hey wax li min, hey wax li min Hey wax li min penaber im Hey wax li min, hey wax li min Penaber û koçer im Hey wax li min, hey wax li min Hey wax li min penaber im Hey wax li min, hey wax li min Penaber û koçer im. Karwan karwanê penaberî Ronahî li wan bûye tarî Bi kul û derd û keder digirî Nizanim saxî yan jî mirî Penaber im penaber Wek koçeran der bi der Welat welat digerim Bûme wek teyrek bê per Hey wax li min, hey wax li min Hey wax li min penaber im Hey wax li min, hey wax li min Penaber û koçer im Hey wax li min, hey wax li min Hey wax li min penaber im Hey wax li min, hey wax li min Penaber û koçer im. Ev jî ji bo bîranîna mamoste Aram bû. Aynen wisa. Mamoste Aram. Hemî cangoriyên me em hemî cangoriyê xwe hunermendê xwe bi rehmetê bi bîr tînin. Kawacan ew ez dixwazim tu hinekî behsa ew kê bikî. Cihê ku tu lê hatî dayik bûyî gundê xwe navçeya xwe an jî girêdayî Mûşê an girêdayî navçeyekî Mûşê. Te dî em Milaz girêne. Eslê xwe ji Milaz girêne. Em ji wir hatine gundê Mûşê navendê. Jê re dibên Palas. Palas. Em li wir bi cî bûne. Palas pir navdar e. Li cem min pir navdar e. Erê, ji ber ku di Ewropa gelekî gundiyê me nas dike. Belê belê. Palasê bûn ji malbatekî rastî jî bavê min mela bû. Û Rehma Xwedê lê be. Rehma Xwedê li hemî miriyê me beldê li bavê te rehmetî be jî. Sax bî gelek spas. Bavê min rastî jî însanekî kurdperwer bû. Yanî hewl dida ku hestên kurdîtiyê melayê medresê bû. Ja te dî ewî yekem min Ahmedê Xanê, Melayê Cizîrî, Feqiyê Teyra min bi bavê xwe nas kiriye. Bavê min dîwanê wan dixwendin, îja behsa wan dikirin. Meselê Memzîn, te dî serhildan û raperînê Kurda bavê min tim qala wî dikir. Wê de em zarok bûn, te dî ez piçûkê 11 xwişk û bira me. Maşallah. Gelek spas. Heft law çar jî keç. Heft kur çar keç. Hemî ji dê û bavekî. Torta binî ez im. Ji min re digotin torta binî yê dawî. Ê dawî. Ê dawî ez im. Îja te dî sê birayê min jiyana xwe ji dest dan. Eva kambaxiya jiyana me Kurda çawa dawî lê were banga min ew e her Kurd hêla xwe tanga xwe de hewl bide di nava tekoşînek de. Dibê ev mesele em halek jê re bînin, çareserîkî jê re bibînin. Bi vê şêwazê nameşe. Yanî heya çi hezarê sala ye Kurd tenê tiştek dixwazin, dixwazin wekî alema cîhanê serbixwe bijîn. Di nava em bêjin ya û bê tirs, bê xof wekî însanan, wekî her netew, her kêm netew di nava azadiyê de bijîn, li ser axa xwe bijîn. Ê te dî kevneşopiya bav û kalan diyar e, dîrok bi hemî materyalên xwe ve radixe pêşberên me, Kurd ehlên dîrokê ne. Li ser wê axê Kurda ji her kesî bêtir azadî heq kiriye. Em îro behsa zindana dikin. Kesî talan nekirine, tenê çi dibe? Azadî dixwazin. Nasnama xwe dixwazin. Em jî yek ji wan xisirî ne di wê warê de. Te dî ez cîwantiya xwe de, zaroktiya xwe de em neçar bûn hatin Ewropa. Ê sê birayê min jiyana xwe ji dest dane neçûm ser gora wan. Malbatê bi deha pir giran e, trajedî bi deha însanê me jiyana xwe ji dest dan. Em nikarin her ji bo nexweşê xwe, em nikarin her ji bo ew. Meselekî kûr e. Belê. Ji bo zêde dem bira negire. Ja ew ev ji wî gundê ne werhasil meselekî pir pir heta tu bêjî bi saeta mirov ji nava vê. Tu 95 de ji wir derketî ne? Derketî hatî. 95 93 de min girtin ez ketim zindan 95 derketim. Çend sal mayî di hefsê de? Teqrîben 2 sal û tiştekî mam. Ez hatim Li hefsa Mûşê ne? Hefsa Mûşê de. Te dî piçûktiya xwe de me dest bi stranê kir Memo. Gunda de wî çaxê tembûr tune bûn, amûr tune bûn. Ban min dikirin digot ez diçûm gund bi gund digerîm min stranê xwe piçûktiya xwe de me bi destê hevdû digirtin. Sergovendvan ez bûm. Ser stranbêja ez bûm piçûktî de ha mesela ewa min hedîsa min 10 12 saliya min de dest pê kir. Heyanê ana strana Kurdî dibe. Taybetmendiyek te heye, tu stranên te bi çanda dengbêjî jî tu mezin bûyî. Ew aliyê te jî heye. Niha em çawa bikin stranekî dengbêjî em guhdar bikin piştî wî jî em stranekî bi stranekî din kirê bidin. Çawa bixwazî. Tembûr bi te re min got ya maestro tê kerem ke. Makinîst. Bimeşe em li pê te ne. Du mal em bixwînin da ku bira stranê me re cî bimînin. Tamam. Hemî stranê min tu zanî bira can te kîjan tem lê xistiye ez ê wî bêjim. Ewilî te strana bavê Fexriya xwendibû ne di ewkê de? Li Marsîlyê. Marsîlyê ew bû. Ewilî te bû stranê dest pê. Pişte te albûmê de jî xwend. Albûmekî tevlî hev ne. Ew albûmê jî derhênêrê albûmê tu bû te bi min da xwendin bavê Fexriya rast. Belê belê belê. Em ev çax bavê Fexriya. Piştre jî kîjan stran? Pişto jî te kîjan pêva ji bo dayika ew girê de heskiya jî. Oy dayika min dayika min. Tamam. Du stran. Li pey hev. Heyra min got dora kaniyê bila bixwe serê heft bavê Lo bavê min e Wey li min ê Eva serê çend ku çend sal e bavê Fexriya li xeta Sûriyê Lolê viya min e Way ax eman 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 Hey wax li min lo wey fîraro. Saet xweş Kawa can ev jî ji bo hemû dayikan. Ji bo hemî dayikên me, dayikên hêja. Dayik her tişt in tu zanî Memo can. Aynen wisa ye wellay. Bê dayik yani çawa dibêjin ne mal ne Tarîfa wî zor e. Na na tarîf tune wellay. Yani em zilam eva rastî ye rastiya jiyanê. Ê zaroka mezin dike, ê ked û emegê dide ji bo zaroka 20% bav be 80% dayik. 80 not dayik e. Rast. Rehma Xwedê Rehma Xwedê li dayika min be jî û li hemî dayikên gelê Kurd be, dayikên şehîda be inşallah. Kawa can niha tu pir konsera çêdikî yek ji wan hunermenda yanî herî zêde konser çêdikin yek jî tu yî. Yanî ji bo pêşerojê haziriyên te yê konsera hîn hene. Te li Köln çêkir, te li hemû bajarên Ewropa. Mezin te konseran çêkir me em bi hev re çûn. Na pêşerojê de planê te çi ne derheqê Memo konsera de? rastî ez bi dilek vekirî ji te re spas dikim. Ê ku min teşvîkê van konsera kir tu bûyî. Di te dî min serî de got min behsa Xelî Xemkî min behsa rastiyê kir. Rastîkî jî ev e, bira milet bizanibe. Yanî te got te layiqî te heq kiriye. Hunermendê Kurd ne tenê Kawa hemî kes. Ji her hunermendî bêtir mafê wan e ku konser wekî performansekî zindî. Te dî ja muzîk muzîkjenên bîna we dema mirov pê re bixefte rastî jî asoyê mirovan vedibe. Hûn mesela hemî konserê min de Mûrad jî tu jî Mazlûm her sî kesên li vir û kesên din hene. Amade ne. Amade ne. Te min teşwîk kir. Me ceriband. Me got çima erê şev û festîval û şahî gelekî em ji xwe em hema tu bêje hema tu bêje her hefte û nêzî 30 sal e em li pêşberê gelê xwe ne. Bes kon çanda konsera tiştekî din e. Em heta Japonya jî çûn. Japonya ez Piştre tu çûyî Avustralya. Avustralya, Japonya, Avrupa, Fransa, Hollanda, Almanya û yanî konserê me berdewam in. Belê. Ja merûj konsera jî tedî tamê digire. Yanî kesên were tên konsera ji bo muzîka te tên rastî jê ku ji muzîkê hez dikin. Ê te dişopînin tên îja konsera de muhatabê te hene. Te guhdar dikin. Tu bi wan re tên te guhdar dikin. Ne wek şevayê an jî ne wek ewkayê festîvalan e. Rast e. Direkt tê ji bo te. Û tu hestê xwe bi wan re parve dikî. Te dî tu bi xwe jî yeke yek şehadê. Îja dema mirov te dî henekê xwe bi hêsayî tu dikarî henekakî, tu dikarî pêwendî, tu dikarî pirs û bersiv bidî di nava konsera de performansa zindî. Guhdarvan direkt bi hunermend re muhatab dibine di konserê de. Ê eva berdewam in. Konserê me îsal te dî ê sala çûyî turna yekemîn me qedand. Rewş hinekî awarte ye rewşa gelê Kurd. Tu bixwazî nexwazî em jî vê gelê va girêdayîne car carna texîr dibin. Li Berlînê konsere bû me texîr kir. Anha ev meh bû ne? Ev meh bû. Konsera me ana li Kopenhagen e ser bajarê Danîmarka. Çendê me ye kîjan meh? 16 14 meha şeşa. Şeşa. 14 Hezîranê. Û bawer dikim tê derkevî festîvala mezin jî ne? Festîvala mezin Navneteweyê Kurdistan. Ê wele em ji gelê xwe re ji Cara yekemîn an? Na, cara duyemîn e. Cara duyemîn e. Cara duyemîn e me layiq dibînin. Festîvala Çand û Hunera Kurdî a Navneteweyî te dî salê carek çêdibe bi boneya yekê Êlûnê. Bi boneya Roja Aştiya Cîhanê çêdibe. Bes 21 Êlûnê çêdibe li bajarê Frankfurt. Ji ana da kesên me guhdar bikin. Em ewro li wir in. Tebî bêguman. Vexwendî festîvalê ne. Bêguman Xwedê emanetê xwe ji me nestîne înşallah heya ewroj. Em ê gel we dizanî tu jî Murad jî Mazlûm jî hûn we min bi tenê ti carî nehiştiye. We destê biratiyê û hevaltiyê û huner hevaltiyê ji me kêm nekiriye. Xwedê zewala we nede. Em ê bi hev re li wir ewro performansekî zindî pêşkeşê gelê xwe kin. Kam binêrin hê çend heyv maye. Konser jî hene, festîval jî hene. Bêguman hema her hefte tu bêjî em gelê xwe re. Çax serkeftin. Gelek spas Memo can. Kawa can niha strana tê herî ji te tê xwestin. Em diçin şeva heta daweta de. Strana Heliyam. 100% guhdarvanê me niha li benda wî stranê ne jî. 2001 me çêkir, 23 sal e ev her zindî ye. Ji ber ku nasnama me ev stran e. Dema me vê stranê çêkir rastî me bi hestekî pak, bi dilsozî yani di kûrahiya dilê me de ev stran cî girt. Me pêşkêşî gelê xwe kir. Nasnama Kawa aslında dema dibin Kawa Heliyam tê Rast e. bîra gelê me. Êd eger te xwest. Heliya me ê tabi nazê Gelek stranên der. Gelek stranê te stranê te berê insan dema dibêjin Kawa ew tê bîra mirov de ev stran em îro çêkin ji bo hemû şervanên azadiyê û girtiyên berxwedar berxwederên zindana. Em ji bo wan tê jî bi min re bêjî. Tamam. Ji bo rêberê gelê me. Murat ser sahnê bi te re dibêje. Murat tim min re dibêje, Murat jî dengê wî ji wir nayme. Na mikrofonê wê sê heb mikrofonê wê. Û çaxa em bi hev re bêjin. Tamam. Bi hêviya azadiya ku dixwaze aşitiyê û biratiya gelan hemî tiştên baş. Serxwebûn li ser tevahiya gelê Tirkiyeyê dijîn, gelê Tirkiyelî. Yani ê elên Tirkiye ne tenê Kurd û Tirk, hemî tevahiya însan li wir dijî aş ê ku aştiya wan aştîkî mayînde dixwaze. Rêberê gelê me Rêber Apo. Bira ev stran ji bo azadî û aştiyê were. Ji bo Rêber Apo were. Bilind firiyam li ser deşt û zozanay xweziya ez bigeriyam bihiştan rûkê dinê ji bo te ez heliyam. Heliyam, heliyam ji bona te ey serok navê te gotinê te hebûna te bû dîrok. Heliyam, heliyam ji bona te ey serok navê te gotinê te hebûna te bû dîrok. Perubaskê min tune ez nikarim me bime çend salan xerîbiyê ji welat ez dûr mame dikişînim evîniyê bêcî û bêwar mame. Heliyam, heliyam ji bona te ey serok navê te gotinê te hebûna te bû dîrok. Heliyam, heliyam ji bona te ey serok navê te gotinê te hebûna te bû dîrok. Xweziya gul sosin bûma ser qebra Memûzînê her deverên Kurdistan bibûma warê jînê li seran serê welat bûm hêlîna evînê. Heliyam, heliyam ji bona te ey serok navê te gotinê te hebûna te bû dîrok. Heliyam, heliyam ji bona te ey serok navê te. Saet xweş, gelek spas Kawacan. Saeta te jî xweş Memo can. Me te vî tu hinekî nexweş jî te serma jî girtiye. Me te vî rewşa anî bernamê. Me bibore. Îdî min got bes e. Ne. Ev qas me ha vî heftê werim ha vî heftê em baş nabin. Her hefte diçin. Îsal başî tune. Her hefte diçin bernama xweydan didin, nexweş dikevin, hewl didin ku baş bin. Lê tiştekî bêjim, rastî jî min ji vê bernameyê min nizanbû ew xwe xweş e. Min zevq girt. Yanî ev carek têr nehat, înşallah çend carê din jî em ê werin. İnşallah. Tabii bêguman hûn destûr bidin me eger. Na çawa tabii. Kînga bixwazî. Ne wisa? Hunermend ew qas pir in kî hunermendê Kurd. Ê wela me got em yanî tu karî cara duyemîn jî tevlî bibî. Erê. Problem tune. Ketine rêzê dibin bernama radyoyê em tevlê bibin. Nostalji wekî demên berê. Berê televîzyon tune bû tenê radyo bûn. Me xwe dida ber radyoyê em disekinîn. Radyo Erîvanê. Tu dizanî ew saeta 6 heya 7:30 em li bendê bûn. Te dît televîzyon tune bûn, tişt tune bû, tê bîra we nizam. Gerçî hûn Yani em hinekî gihîştin dema televîzyona jî. Em hê berê ku televîzyon tune, televîzyona reş û spî. Siyah beyaz dibên. Berê wî Radyo Erîvan hebû. Saeta 6 êvarê heya 7:30. Em li bendê bûn. De îja îro tu derfet. Saet û nîv tenê bû ne? Saet û nîv. Beşa Kurdî Girabêt û Aram û Mehmed Arif Cizrewî û kesên berê hunermendên me rehma Xwedê li wan be. Hesen Cizrewî, Eyşe Şan, Meyrem Xan. Me giş Radyo Erîvanê da guhdarî. Şeroyê Biro, ê ji te re bêjim. Radyoya Bexdayê jî hebe. Lê çawa? Ê ji te re bêjim Sîsa Mecîd. Dizanî Mecîdê Silêman ê me yê Sovyetê. Gelekî kes me li ser wê radyoyê guhda em bendê bûn. Me digot saet 6 êvarê dest pê dike. Bi wê hesretê em bendê bûn ku roja din were em herin 6 heya saetek û nîv. Ê îro jî bi deha televîzyonê me henin. Radyoya me heye. Te dî dinya, rewşa dinya hat guhatin, tevna civakî heye sosyal medya dibê Belê, belê, belê. Tu dikarî her kesî eynî wextê de tu zindî jî temaşe bikî. Êdî hunermend bernameyên zindî çêdikin. Rû bi rû tên berî guhdarvanê xwe. Ya û Kurdî xweş e rastî jî. Belê. Zimanê me xweş e. Yani dîsa ne wek radyo, radyo tama radyo cuda ye. Tama radyoyê rastî jî cuda ye. Ana mesela meşru bikin. Em wê de çûn ha. Te min şûn va bir. Ne? Te 30 sal 40 sal min şûn va bir bi vê bername. Fikir bike ki televizyon tune, civat sosyal medya tune. Em niha strana te albüma te dawiyê de strana Yarê. Yarê em Me wî stranê ji bîr kir. Baş e. Em çima naxwînin? Ser sera ser Du mal em ji wî bixwînin. Ser sera ser çawan. Piştre jî em ji bo gelê me Rojhilat Hewreman. Hewreman bixwînin. Baş e. Û em bername xwe xilas bikin. Ser sera ser çawan. Na em xatirê xwe bixwazin ew çax. Ser navê xwe ez va bêjim. Rastî jî ev bername kelecanekî cuda da min. Ji ber ku pir hêsa xweşik em ji xwe re wekî li mala xwe rûniştin em stranê xwe dibêjin. Jiyana qedexe dilê min jî dişewite. Yani dilê min acayîp dişewite. Ji ber ku em nikarin herin welatê xwe. Tenê em dengê xwe dişênin. Ev jî çawa ye? Yani dibên wisa qinyata li ber dila ye. Yani em bi xwe li wir tunin, em qedexe ne. Bi hêviya azadiyê, bi hêviya ku demekî nêzik de ev doz, ev keda ku bi cangoriya hatiye afirandin, xuliqandin, encam bigire û bi demekî nêzik de ku bi salayê em xeyal dikin. Em herin ser axa xwe azad, bi gelê xwe re rû bi rû van stranê xwe zindî zindî ji gelê xwe re bên. Xwedê emanetê xwe ji me nestîne. İnşallah em namirin. İnşallah nasîn. İnşallah em dibînin. İnşallah em azadiya welatê xwe dibînin. Bi hêviya azadiya welatê me. Bi hêviya kesên di zindana de ber xwe didin. Taybet ew. Bira keda van cangoriyê me keç û xortên me yê ku bûne xelata azadiyê bira vala neçin. Bi hêviya ku demekî nêzik de wek me got her kes bigihîje mexsed û miradê xwe. Taybet kesên me yên zindana de ana me dibihîzin. Serok û rêberê me di zindana de ne. Bê sûc û bê guneh dîl girtine. Ez van stranên dawiyê ji bo dilên azadiyê dixwînim. Memo can. Spas ji bo te, spas ji bo Mazlûm Rewşen, spas ji bo Murat we îro şeref da me ku îro we dengê me gihand gelê me. Gelek spas Kawa can. Walla em jî gelek kêfxweş bûn. Em tim li ser sahnê ne îro jî wisa bernama radyo kêfa me jî hat. Saeta te xweş. Gelek spas ji bo her tiştî. Guhdarvanên hêja ev roj bername jî bernama me heta vir bû. Hêvîdarim we wextekî xweş derbas kiriye bi me re. Heta bernameyekî din bi xatirê we dema we xweş be. Şermoke şîrîne şermîne yar Kenê wê hêvîye mizgîne yar Fedyoke şîrîne şermîne yar Kenê wê hêvîye mizgîne yar Guhdar dikim li dengê dilê xwe Bûme vîndarê bejn û bala te Guhdar dikim li dengê dilê xwe Bûme vîndarê bejn û bala te Yarê tu yî şacanê min Yarê tu derd û dermanê min Nêrgiz û sosina bihara min Yarê tu yî rê hevala min Nêrgiz û sosina bihara min Yarê tu yî rê hevala min. Hebûna te ji bo min bûye qudret Hez dikim ji te yarê bi minnet Hebûna te ji bo min bûye qudret Hez dikim ji te yarê bi minnet Ez bûm dîl û girtiyê eşqa te Dema çavê min bi çavê te ket Ez bûm dîl û girtiyê eşqa te Dema çavê min bi çavê te ket Yarê tu yî şacanê min Yarê tu derd û dermanê min Nêrgiz û sosina bihara min Yarê tu yî rê hevala min Nêrgiz û sosina bihara min Yarê tu yî rê hevala min. Lecwanî pêwêne bûkê ew Kurdistan e. Hewreman hewreman şwênê hawargey dilan. Hewreman hewreman şwênê hawargey dilan. Hewreman hewreman pirlekî joley ciwan. Hewreman hewreman pirlekî joley ciwan. Pirlekî joley ciwan. Ciwanik küçük deşte ruhsar bî beheşte. Ciwanik küçük deşte ruhsar bî beheşte. Jîn û mêrg û kanî cîgay seyran û deşte. Jîn û mêrg û kanî cîgay seyran û deşte. Hewreman hewreman şwênê hawargey dilan. Hewreman hewreman şwênê hawargey dilan. Hewreman hewreman pirlekî joley ciwan. Hewreman hewreman pirlekî joley ciwan. Pirlekî joley ciwan. Hewreman ciwan e hawargey aşiqan e. Hewreman ciwan e hawargey aşiqan e. Lecwanê reng dida her wekî cey ciwan e. Lecwanê reng dida her wekî cey ciwan e. Hewreman hewreman şwênê hawargey dilan. Hewreman hewreman şwênê hawargey dilan. Hewreman hewreman pirlekî joley ciwan. Hewreman hewreman pirlekî joley ciwan. Pirlekî joley ciwan.